اندامê desteya siyasî di hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê de Salah Derwîş ragihand ku divê berdevkê fermiyê hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê Salim el-Mislit xwedûrî fitneyê û derxistina bangên tevliheviyê yên ku pişt bi zanyariyên şaş girê dide û dihêle pêkhateyên navçeyê ji hevdû bitirsin bixe. Salah Derwîş li ser û pela xwe ya Facebookê nivîsandiye ku piştî derketina şer di navbera YPG û çekdarên Daişê yên ku ev demeke dirêj e dest danîne ser hin navçeyan li herêma Cizîrê wek Tilhemîz û şikestina wêrêxistinê di wan şeran de hin dengên nenas wekû Grupa Cezîrê Erebiyê derketin holê û bi banga erebbûna Cizîrê û giringiya jiyan dibin sîwana be's û biryarên wê de dikin û ew yek gefan li Kurdan dixwe. Ev yek bironî tekez dike ku wan kesan ji himbêza gelîrî ya Daişê baz dane û dixwazin fitneyê û nakokiyê bixin di navbera Kurd û Ereban li deverê. Di derbarê gotin û daxuyaniyên berdevkê fermiyê koalisyonê Salim el-Mislit ku gotibû yekîneyên parastina gel YPG malên Ereban şewitandine û xelk kuştine û koçber kirine. Derwîş dibêje ez neparêzerim ku beravaniyê di ber kesî de bikim lê Mislit baştir ji min dizane ku YPG neldijî pêkhateyên ne Kurdî ye lê di nav refên wê de Kurd û Ereb û Siryan û Aşûrî jî hene û di nava rêveberiyên PYD li Rojavayê Kurdistanê de her sê pêkhateyên sereke jî hene û divê Salim el-Mislit ji bîr neke ku ew berdevkê koalisyonê ye û bi navê xwe diaxive ne bi navê hozekê. Doh berdevkê fermiyê hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê Salim el-Mislit di daxuyaniyeke rojnamavanî de ragihandibû ku milîşiyatên bi navê yekîneyên parastina gel yên bi ser rejîma Sûriyê gundên Başûrê Qamişlo dişewitînin û bi helmeteke kuştin û koçbarkirinê li dijî sivîlan rabûye. Ji aliyê xwe ve jî serkirdayetiya giştî ya YPG îro di daxuyaniyekê de helwêsta hevpeymaniyê di derbarê Tilhemîz û Tilbirakê de û daxuyaniyên wê şermezar kir û bi şofînî û ensirî bi nav kir û dibêje gotinên Salim el-Mislit car bi car wek yê Daişê ne ji aliyekî û yên rejîma Sûriyê ji aliyekî din ve. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.